Roj baş. Hevalên hêja, em şevanên bi zûmet li ser ekranê navbar TV ne. Îro bi taybetî ez dixwazim çend gotina dîsa derbarê konferansa Münîhê de bêjim. Ev çend roj e, yani va sê roj e di medya civakî bi taybetî ya Kurd û Tirka da derbarê vê konferansa Münîhê de pir tişt tê gotin. Min jî ji vir du roj berê derbarê vê konferansê de, yani roja destpêkê ya konferansê bû, hem tişt got weşanekî çêkiribû. Vê bêzanîn ku yani çendî jî konferansa şêst û duyem be ya ewlekariya Münîhê weke konferanseke ewlekariyê ya navnetewî ye ya cîhanê ye. Lêbelê ji bo Kurdan weke konferanseke em dikarin yekem bibînin. Yani cara yekem e ku yani Kurd vî awayê beşdarî vê konferansê dibin. Bêguman heya niha bi navê Başûrê Kurdistanê, bi navê Herêma Başûrê Kurdistanê tevlîbûn çê dibû. Lêbelê heya niha zêde tevlîbûna Kurdên me yê Bakurê Kurdistanê balê nedikişan ser xwe. Ji ber ku Herêma Başûrê Kurdistanê bi awayeke aramî ji aliyê cîhanê ve hate naskirin û parçeyeke Îraqa federal cî hatibû naskirin û bi navê Herêma Başûrê Kurdistanê jî her salê tevlîbûn li vê konferansa ewlekariya Münîhê çê dibe. Çima îsal balê kişan ser xwe? Bêguman bi rewşa taybetî ya Rojava vekirê de. Yani divê bêzanîn ku li Rojava ji vir mehekberî jî şer hebû. Yani li ser Aqa Sûriye şer hebû. Helebê li dijek Kurda şer meşiya û metirsiyeke hebû ku şereke di navbera Kurd û Ereba da derkeve. Bêguman di şereke wil olan ne Kurda wê qezenç bikira ne yê Ereba qezenç bikira. Her du aliya jî wê wenda kirbana yê qezenç bikirana hêzên navnetewî. Lêbelê li gorî heyî çi di qada navnetewî de be, çi jî di qada rojhilata navîn de be, ew şer nemeşe. Bir sedemê nemeşandina wê şerê heye. Yani hê jî xeteriya şer ji ortê ra nebiye. Lêbelê va nîzîkê sê hefteye nîzîkê mehekî em bêjin şer tune hêvîdarim şer dernekeve jî navbera Kurd û Ereb. Beriya ku şer li Helebê bimeşe tê zanîn guftûgo di navbera Rojava û hikûmeta Şamê de hebe. Wê demê çûyîn û hatin çê dibû Şamê. Kurd çûn Şamê dihatin. Hêviyeke hebû ku Herêma Rojava weke herêmeke parçeyeke Sûriye lêbelê weke herêmeke otonom pê nas kirin. Nemeşiya şer çêbû li Helebê piştî wê şerê jî tê zanîn çend cara peyman çêbûn hate îmza kirin, îmze şûn ve hatin girtin. û cara herî dawî jî siyê meha çile de yani jî bîst û nehê meha çile de peyman hate îmzekirin, agirbest hate îlan kirin, ew agirbest hê dewam dike û ew peyman hêdî dikeve meriyetê, keve pratikê. Yani bala hemû Kurda kişiya ser Rojava tê zanîn hemû deverên cîhanê Kurd rabûn ser xwe meş û mîtîng çêkirin û hê jî meş û mîtîng çêdikin. Yani doho adveleri ev alanan hanizike min dîsa bi hezaran Kurd civiya bûn. Yani çendî Armanca wan Kurda taybetî şermezarkirina kompla navnetewî ya ku Abdullah Öcalan ji Kenya girtin teslîmê Tirkiye kirin ve jî lêbelê Kurdên ku doho hatibûn vê alanê li Strasbourgê mevcut karin bêjin piraniya wan bi Armanca ku alîkariyê ji bo Rojava biqêre. Yani alîkariya xwe elan bikin ji bo Rojava.
demek ki vurulda da atmosfere ki vurulda konferansa evlekariya Münih'e çi bu u Mazlum Abdi İlham Ahmet ve ke nerin Kurdin Rojava hatın vekandekirin. Yani cberviye ki İsal taybeti ev konferansa evlekariya Münih'e baleke green şans erfa. Yani demi salin buri binave başuri Kurdistan'ı çi brez Neçirvan Barzani ve çici kesedin tebliğ bun balay zeyden nedik şans erfa. Belku rewş arami bulu ederi. Jiber rewşa ba alus yal Rojava demek ki ulu hatına tebliğbuna Mazlum Abdi ve İlham Ahmet ya ve konferansı balık şanser var. Yani tane Jali Kurdaba balık nek şanser var. Jali Türk'a bacı Jali hezin navne teoyi bejmer karım bejim balık şanser var. Yani Münih'e Mazlum Abdi İlham Ahmet yani veke embejin beştarvani ve kuvve konferansı taybet hatın ditin. Yani bala pür derdoran servan bu. Belki cara avul bu binave Rojava وکه کرد بشتاری و کنفرانس edib. Divê bêzanîn ku Mazlum Abdî û İlham Ahmet bi navê yani çendî jî weke nûnerê Rojava weke Kurd bin weke endamê şandeya Sûriye beşdarî vê konferansê bûne. Yani saziya ku vê konferansê tanzîm dike ve saziye veke heyet veke şandeya Suriye vezir-i kari derve Suriye Şabani u her vaha Mazlum Abdi u İlham Ahmet ve Xandekiriye. Yani ev direkt veke bejin nünerin Rojava nünerin Kürt ne hatine ve Xandekir. Böyle herkes zane ku yek ve konferansıcı organize kirine wan veke Kürt ve Xandekirine. Ama de fermiyeti da ev veke endamê şandeya Suriye beşdarî vê konferansê bûne. Ji ber vê yekê jî belkî we jî di dîmena da dîtiye Mazlum Abdî û İlham Ahmet tevî wezîrê karê derve yê Sûriye Şabanî tev li hineke hevdîtina bûne. Civîna bûne. Bi taybetî ya ku bi Marco Rubio ra wezîrê karê derve yê Amerîka ra çekirin ev behevra tebliğ ez bavar dikim ev hersi behevra yani Şabani Mazlum Abdî İlham Ahmet behevre beşdarî pir hevditin edici yani konferansa Münih'e uluya konferansa Münih'e bir yana nagire leberi de konferansa Münih'e da pir tiştine nikaşkın taybeti tişti ku bir şerva giredayne be ule kariye ba giredayne tene nakaşkın nikaşkın yani u her vaha tekili tene sere rastkirin. Mesela bersiyari saziya ku ve konferansı organize dike u taybeti rayedarın Almana yani taybeti gotine yani gotin ev konferans veke embejin tamirkhane ya bisikleta yani bisikleti xirabeti nevi deri tamir dikin için yani Armanca ku tekiliye xirab navbera cür ve cür valatanda hene tenevi deri tevri konferans edilin hem de ve konferans edilin o tekiliya tamir dikin u düşünün. Yani de konferansa Münih'de sistem uluya çen civin çen embejin formin fermi çedibin doğan forumada ahafvan hene da ahıfın ki ahaftına despeki şansölye Alman Merz kır u pişreci embejin seroke komara Fransa serokomari Fransa Emmanuel Macron ahaftan kır bu u her vaha roja dünya veziri kari derve Amerika Marco Rubio ahaftan kır bu u cür ve cür embejin yani nünerin yekitiya Avrupa'yı ahaftan kırına nünerin mümküne NATO'ya ahaftan kırıbın u her vaha nünerin cür ve cür saziye namnetevi yedin ahaftan kırıbın lebeli esas Armanca ve konferansı evine kulüvederi teni ev ahaftin binekirin insanı çünevederi van ahaftına guhdar. Na yani dema vanse rojanda borume ki çedibin cibine ku çedibin bejin duan cibine de ahaftine ku çedibin der ve vanji hepsitin çedibin. Yani cür ve cür nünerin valata lüvederi tene gel hev behevra hevditına çedikin o hatta behevra peymana imzedikin.
Yani peymanı bir taybeti derbarı fırotuna silahanda göğeleri tene imza kırın. من دید کو برز نچروان بارزانی جی ده کنفرانسا مونیه دا پر اکتیف بود. از باش زانم کو جبوک و مظلوم عبدی و ایلهام احمد بشتاری و کنفرانسی ببه رولا باشور کردستان پر هیه طایبتی جی برز نچروان بارزانی کارو خباته که به نرخ مشاندیه دا کو مظلوم عبدی و ایلهام احمد ورن لفنده کرن. Yani ez bawer dikim bi kedû xebata Nêçîrwan Barzanî û her wiha rayedarên zin yê Başûrê Kurdistanê Mazlûm Ebdî û İlham Ehmed hatine veqendekirin ji bo konferansa ewlekariya Mûnîh. û ez wisa texmîn dikim ku ew hevdîtinên ku li wê derê Mazlûm Ebdî İlham Ehmed çêkirine jî firaniya wan hevdîtina ji aliyê heyeta Başûrê Kurdistanê ve hatiye tenzîm kirin. Ji ber ku cara ewle Mazlûm Ebdî İlham Ehmed beşdarî konferanseke uludun. Em dizanın tecrübe xwe jî zêde nînin her du jî yani çi Mazlûm Ebdî ve çi İlham Ehmed be derbarê konferansê ulûyê navnetewî de xwedî tecrübe nînin û çawa ku cara yekeme beşdarî vê konferansê jî dibin bêguman pêwîstî bi alîkariya heyeteke din hebûye ew kiye bêguman heyeta Başûrê Kurdistanê yani heyeta ku bi birêz Nêçîrwan Barzanî re çûye Mûnîhê û taybetî jî Nêçîrwan Barzanî ez bawer dikim bi xwe jî hin hevdîtin ji bo Mazlûm Ebdî İlham Ehmed eyar kiriye û ew hevdîtin pêk hatin. Yani me dît ku di konferansa Mûnîhê de Emmanuel Macron çawa Mazlûm Ebdî û İlham Ehmed hemêz kiriye. Yani em dizanin çend cara telefonê jî Mazlûm Ebdî û Emmanuel Macron bi hev re axifîne. Yani Emmanuel Macron weke serokê Fransa ji Kurda biyanî nîne, Kurda nas dike û taybetî jî derbarê Rojava da xwedî helwesteke pir cuda ye. Yani ez baş dizanim dema şer li Helebê meşiya dengê Fransa zêde derneket lêbelê Fransa di pişt perdeyê de karo xebatekê kir da ku ew şer zêde pêş de neçe. Eger şer bi awayeke pratik ser axa Rojava nehatiye meşandin em bizanin bikin têde rola Emmanuel Macron jî hebûye. Yani Fransa bi taybetî bi ser axa Sûriye aktif e û ji bo Rojava jî xwedî nêzîkatiyeke cuda ye û konferansa Mûnîhê de jî ew germahiya ku Emmanuel Macron nîşanî Mazlûm Ebdî û İlham Ehmed da jî wê diyar kir. Di konferansa Mûnîhê de pir nêzîkatiyê germiyê din jî li Mazlûm Ebdî İlham Ehmed çêbûn. Me dît ku senatörê Amerîkî Lindsey Graham tevî çend em bêjin nûnerê din yê Amerîkî bi Mazlûm Ebdî İlham Ehmed re hevdîtineke germ çêkirine û wêneyeke germ jî belav kirin. Hate parve kirin. Yani baleke baş şiya ser çûyîna Mazlûm Ebdî û İlham Ehmed. Divê bê zanîn ku Mazlûm Ebdî û İlham Ehmed dî weke nûnerên fermî yê Rojava. An di rojê pêşiya me da Mazlûm Ebdî li di nava rêveberiya Sûriyê da wê çi wezîfê bigire em nizanin her wiha İlham Ehmed tê zanîn ku pêvajoyeke entegrasyonê li Sûriyê dimeşe di navbera Rojava û rêveberiya Şamê de dimeşe. Ev entegrasyon çê bibe di nava pêvajoya vê entegrasyonê da wezîfeya Mazlûm Ebdî û ya İlham Ehmed jî wê nettir bibe. Yani heya niha qasê em dizanin Mazlûm Ebdî pir zêde em bêjin tiştekê nexwestiye yani erkekê nexwestiye negotiye divê wezîfa min ev be yan ev nebe lêvelê demê pêş me da pêwîst e netbûneke çê bibe. Yani dema entegrasyon çê bibe dibe pozisyona Mazlûm Ebdî jî net bibe ya İlham Ehmed jî net bibe. Çi dibe bila bibe dikada navnetewî da êdî Mazlûm Ebdî weke nûnerê Rojavayê Kurdistanê hatiye nas kirin. Yani ez jî pêşniyar dikim ku Mazlûm Ebdî bêguman li gorî vê pozisyona xwe jî wezîfeyeke fermî bigire. Eğer wezîfeyeke fermî negire di demê pêş de wê hineke pişt perdê de bibîne. Ew jî ne baş e. Yani divê Mazlûm Ebdî, İlham Ehmed, taybetî ew her du kes çawa ku dikada navnetewî de hatine naskirin baleke baş kişiye ser wan û tecrübe jî hêdî digirin
دوی او وظیفه فرمی جی لروجاوا یعنی دناوا ریوبریا سوریه دا بگرن. هوال نهجا کنفرانسا اولکاریا مونیه بگمان وکه کنفرانسا که دیروکی دوی دیروکا کردان دا بینی بساندن. Yani وکه مگود حیانها بناوی باشوری کردستان تبلیغون و کنفرانس چیبیه لیبلی به تایبتی تبلیغون مازوم عبدی یا ایلهام احمد بناوی روجاوا اینه که جدا هاته پیشوازی کرن جور شوندا ادی مازوم عبدی یعنی مجن بناوی روجاوا کرد و هر دم ورن و وقت نکردن جبو کنفرانس اولکاریان بینیه yani از باور نکم سازیا کوی کنفرانسی ارگانیزه که لی سالی پیشیامه نده وان وقانده نکن جبر کو اگر اولکاری جهانی تین قاش کرن اولکاری جهانی به روجلات ناوین نکاره بین قاش کرن دما روجلات ناوین تین قاش کرن به روجاوا کس نکارن قاش بکن به باشوری کردستان کس نکارن قاش بکن جبر وی اگه اف چند سالی داویه هر دم باشوری کردستانی تی وقت کردن جبو کنفرانسا اولکاری مونیه جبر شوندا بناوی روجاوا جی و کس بین وقت کردن بگمان ای سال مازوم عبدی و ایلهام احمد آتنه وقت کردن سالا پیشیامه اگر او دناوا وظیفه لسر وظیفه که فرمی نبن و کسی دن بین وقت کردن یعنی ای سال مازوم عبدی ایلهام احمد هاتن مونیه سال کردن و کسی دن ورن لیبلی داخوازا من اوه کو مازوم عبدی ایلهام احمد تجربه جی قزن شکرنه وظیفه فرمی بگیرن سال کردن دو سال ادن جی بشتاری و کنفرانسی به مجبر کو konferans yolu da tecrübe per giringen. Yani İsal Mazlum Abdülilham Ahmed Beştar ve konferansı bu pırtışta nizanı bun. Salek edin Beştar bun ve zede tışta buzanı bun. Salek editif Beştar bun ve daha zede tışta buzanı bun. Jiber ve yekeji konferansı ve han navne tevayi de çıkas mruf khadi tecrübe ve vakasa başı. Yani hayaku merif yani hayaku kırd bikaribin ve her dem aynı kes Beştar bun. Mesela binavi başvuru Kurdistan edzam ev çenjare rez Neçiron Barzani beştardı ve Neçiron Barzani ji jiber ki de konferans Evrokariya Muniye'de aktif bu. Yani me dimenji dit bu per kesanra heptin çekiliye ve hatta cihe konferansıyla olay ki bu başvuru Kurdistan'ı atiye bekatandın. Yani konferansa Evrokariya Muniye'de usa her devlet her velat nikareş para olay ki cüda biken. Medit bu binavi başvuru Kurdistan'ı olay ki atiye cüda kırın. O duve olayla heptin şeydi. Hepsi pirgiriyle. Mesela o da Rojava Kurdistan'ı tüne bu. O da Suriye tüne bu. Mesela Veziri Karider ve ye Suriye heptin açerike kad dimen ekile menet bu de o da خدا او دری گو هم بیشن حالا سوریه املمین سوریه هیه هفدیتنی شکلیه اما مثلا هفدیتنی پر هفدیتنی نیچروان بارزانی مدید کو دبن املما لوگویا هریما باشوری کردستان ده حتی چکرن yani evci diyar dike ku دوی اوتیلا کوتیلا کنفرانس هاتیه تنظیم کردن اوده یکم تایبیتی جو باشوری کردستان هاتیه وقتاندن یعنی ام بیشن هیئت باشوری کردستان جو بخوا وقتاندیه 5 تا افتینه آماده کردن جبر وی کی تجربه پر گرینگه مثلا سال کردن بناوی روجاوا بشدار بوین دیسا و چیبه دوی اوجی یعنی بناوی روجاوا یعنی بناوی سوریه اوده یکش خرا وقتینن یعنی وکی کنفرانس کی پر اساید و نیدیت tabii ki konferansa Münih'e o ki konferansa ki normal siyasi neydi? Konferansa ki leşkeriye yani medit bu seroke pruvalatan dama için Münih'e beştari bir konferans edibin de generali hava beştardı bin ve presiyari askeri ve beştardı bin jibel kulli Münih'e her vaha silah tene frotun yani peymani frotuna silah tene imzeklerin و هر وها پر پیمان آبوری یدینجی تنه امضا کردن یعنی پر کارمندین مثلا دچن بشداری کنفرانس مونیه دبن مثلا سال که دبن شروجها باجین دبی yani کارمندی بشداری و کنفرانسی بود مجبور کو روجها خرابه تیزانی yani همو دری روجها دبی نو و بچکرن کی چه دیگه نهادا امتزانین کو فیلمین آلمانا فیلمین فرانسا فیلمین امریکی لسر آخا سوریه aktifin.
او و ری چیکن و خانیا چیکن و yani çi rojava be çi başuri çi Suriye be ve Jinube bedin ava kirin firme mezin pir lobiya van firmeya di konferansa evlekariya muni hedaji amade ne yani berpisyari van firmeyan amade ne tekiliyan çerikin hatta vakem got peyman jî dikarin loye derê bêne imze kirin konferansa Ewlekariya Münihê ya 2026 got weke konferanseke dînotî dibe dîtin yani haftina da çi hate gotin çi ne hate gotin pir zêde girîng nîne ya herî girîng ew ku di piş perdê de çihatiye nixweş kirin çihatiye gotin hêdî tiştê ku piş perdê de tên xweşkirin jî derkeve meydanê ser ekranên Arwar TV em jî behsa van tişta dikin êvarê jî ewekê heye bernameyekê heye heval Murat Akbulut û Abdullah Demirbaş derbarê dîsa vê konferansê de wê biaxivin ez van gotina niha dibêjim ez bawer dikim di bernameya êvarê de çi Murat Akbulut be çi jî Abdullah Demirbaş be wê tiştê ku kêm maye ku min niha negot wê bînin ziman hevalên hêja heya weşaneke din bimînin xweşî